Endamê Desteya Hevserokatiye ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Aldar Xelîl bûyerên dawî yên li Sûriyê nirxandin. Aldar Xelîl anî ziman ku gel êdî rêveçûna heyî qebûl nake lewma dadikeve qadan û wiha anî ziman, Divê li Sûriyê azadiya raman û daxwazan hebe. Aldar Xelîl got, Projeya Bakur Rojhilatê Sûriyê yekane proje ye ku ji bo çareseriya Sûriyê dibe bersiv. Salê de miletê Sûriyê rojên destpêkê wek şahî, wek kêfxweşiya xwe anîn ziman. Gotin ev rejîma ku piştî zêdî 60 salî îdî rûxiya. Wek hêviyek çêbû ku Sûrî ber bi pergaleke demokratîk ve biçe, ber bi aramiyê ve biçe, Sûriyeke nû were avakirin. Lê mixabin va îro salek diqede. Lê hîna Sûrî nava aloziya û nava pirsgirêka de ye. Ana rewş berova jî bûye. Ana êdî rewş wilo lê hatiye. Ne tenê mijara rejîmê di rojevê de ye. Têgehên nû ketin rojeva gelên Sûrî, gev têgehana ne tiştên wisa berê bi rengekî xwezayî û normal nedihatin gotin. Mînak ez bêjim şerê di nava pêkhatiyan de. Yanî şerê taifî û mezhebî, şerê di nava baweriyan de. Ev tiştê wilo di Sûrî de çênebûbû. Tî çi kir? Daketin meydana û bang kirin, gotin em mafê xwe jiyaneke aram dixwazin. Em dixwazin ku ewlehî çêbibe, em dixwazin derfetê jiyanê ji me re bên afirandin. Em di rewşek zehmet de ne û ev tiştekî pir xwezayî ku milet daxwaz bike. Ez dema vê dibêjim, mebesta min pê ne ev e ku ez vî terefî digirim yan vî terefî, na. Mebesta min pê ev e, di Sûriyê de gerek e azadiya ramanê, azadiya xwe îfadekirinê, azadiya daxwazê xwe anîna ziman gerek serbest be. Got ev grûpên çekdar, ev grûpên çete wê tev bê çek kiribana. Ma ne roja yekê hatin Şamê got va me civîn çêkir û me biryar dayê ev grûpên milîs namînin. Lê hîna tev çek dest wan de ne. Her êrîşek ser me çêdibe em dibên ev çi yê? Dibê ev ev ne em in ev grûpên cuda ne. Ya me ne grûpên cuda te nehiştibû. Ev dide diyarkirin ku ew biryardarî tenê bi nav bû. Ana îca em yanî dema divê em yanî ev Bakur Rojhilatê Sûriyê vê proja xwe dibe mînakek. Dibe mînakek ku Sûrî tev xwe wisa bike. Mesela ana xeyal bik heger Sûrî, Şam jî tê de û herêmên din. Ge bawer bikin bi netewa demokratîk, bawer bikin bi hevgirtina gelan, dewsa pevçûna gelan. Te zanî wê Sûrî çixwês xweş bibe. Ji ber vê em dibên em ê karibin Sûriyeke demokratîk ava bikin.